Ji destpêka salê ve dewleta Tirk ya dagirker li dijî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dest bi pêleke nû ya êrişa qirkirinê kiribû. Hemwextî vê yekê vê carê şaneyên razê yê çeteyên DAIŞ'ê jî ketibûn nava tevgerê. Lê Hêzên Sûriya Demokratîk QSD ji destpêka salê ve jî operasyonên berfireh li dijî van şaneyên çeteyên DAIŞ'ê pêk anîn. Îro jî navenda ragandina QSD'ê bîlançoya şeş mehan ji operasyonên Hêzên QSD'ê yên li dijî şaneyên DAIŞ'ê yên li herêmê pêk anî bi re giştî re parve kir. QSD'ê got, ji destpêka salê ve 28 operasyon li dijî şaneyên çeteyên DAIŞ'ê hatine pêk anîn. Di encama van operasyonan de 233 çeteyên DAIŞ'ê hatine girtin, her wiha deh çeteyên DAIŞ'ê jî hatine kuştin. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ji destpêka salê ve bi taybet li kantona Cizîr, Dêrezor û Reqayê derbek xurt li şaneyên DAIŞ'ê xist. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesadê bîlançoya şeş mehan a têkoşîna xwe ya li dijî DAIŞ'ê eşkere kir. Qesadê ragihand ku DAIŞ'ê di şeş mehên dawîn de gelek êrîş pêk anîn û hewldana ji nû ve zindîbûnê kir lê ev hewldan bi ser neket. Qasadê îşaret bi êrîşên dewleta Tirk yên li ser herêmê jî kir û wiha got. Tevî hêzên me bi êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê re mijûl bûn jî, lehengên me bi piştgiriya hêzên koalîsyona navneteweyî 28 operasyonên serkeftî li dijî şaneyên DAIŞ'ê pêk anîn. Bi van çalakiyan karîn piraniya êrîşên çeteyan pûç bikin û gelek şaneyên wê ji holê rakin. Li gorî bîlançoyê 28 operasyonên Qasadê pêk anîne û ji wan sî operasyonên berfireh bûn. Ew jî, Operasyona Mirovahî û Ewlekariyê li Kampa Hûlê, operasyoneke berfireh li herêma Hemrat a Reqayê û operasyoneke berfireh li derdora bajarê Hesekê bû. Yekîneyên Parastina Jin YPJ, Yekîneyên Antîterorê, Komandos û tîmên tevgera leşkerî jî neh çalakî pêk anîn. Di operasyonan de 233 çete hatine girtin. 82 çete li herêma Hamrat a Raqayê, 40 jî li derdora Hesekê û hin ji wan jî bi alîkariya şêniyên herêmê di dema hewldanên wan ên têkçûyî de hatin girtin. Her wiha di operasyonan de deh çete hatine kuştin. Piraniya van operasyonan jî li kantona Reqa, Dêrezûr û Cizîrê pêk hatin. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ji ber hevkariya welatiyan a di van operasyonan de bi şervanan re silav kir û got, Bi taybet gelê me yê Dêrezûrê û Hesekê ji bo operasyonên me yên li dijî şaneyên DAIŞ'ê alîkariya stratejîk kirin.